Binerên Ronahî TV îro meserdana gundê Ummilkeyf kiriye. Ev riya ku hûn dibînin ger tu li ser dewam bike tê biçe serêkaniyê. Lê li kêleka vê riyê binerin, ev gundê Ummilkeyf e yê ku derdora 5 kîlometr Rojava bakurî bajarê Tiltemrê dikeve. Got ev gund bi temamî ji ber êrişên Tirkiyê yên bê serûber mal tevde hatine wêrankirin. Binerin li milê min yêdin ev jî deboyên genim in. Deboyên genim yên ku dihatin naskirin deboyên genim yê Ummilkeyf in. Ew jî tevde ji ber derbeyên giran yên ku dagirkeriya Tirkiyê ev dever binesaziya herêmê dikir armanc tevde hatiye wêrankirin. Ev jî dibistana gundê Ummilkeyf e ku binerin ji ber derbeyan tevde hatiye helweşandin. Binerin ev mûşek e. Mûşeka Tirkiyeyê ku nehatî teqandin. Bi vî rengî ev dibistan saziyên ku li gundên Tiltemrê û Zirganê ji aliyê Tirkiye ve tevde hatine helweşandin.